Belê temaşevanên hêja ji bo wergirtina dawî zanyarî li ser rewşa Efrînê me biçin cem Comerd Hemdûş Rêveberê Beşê Rojavayê Kurdistanê di Navenda Demokratiya Mafê Mirovan li Kurdistanê bi riya Skypeê ji Elmanya li gel min e. Berêz Comerd dema te baş be, pêşhateyên herî nû li Efrînê çi ne? Belê dembaş ji duh êvarê ve helîkopterên Tirkiyê û topxaneya Tirkiyê Di aliyê rojhilatê Efrînê dide ber topan û topbaran dike. Gundên weke Ereb Wêranê, Bafellûnê, derdora gundê Serêke'nê yan jî Kefircenê û Me'riskê wan der ev hatibûn topbarankirin. Îro jî çend topên Tirka li derdora gund her du gundên Me'riskê û Kefircenê ketibûn. Ê heta niha tu ziyanên canî tê de çênebûne, kes birîndar çênebûne. Ê di encama topbarana ku Tirkiyê li aliyê Rojhilatê Efrînê kiribû, heta niha welatiyek jiyanê xwe ji dest daye. Ew jî ji gundê Zêtûnakê ye ser bi navçeya Şerava ye. Ev duh li wê derê bû. Her wiha şer û pevçûn û topbaran li aliyê navçeya Bilbilê berdewam dikin ku hêzên YPG'ê ragihandibûn ku wan ew hinekî pêş ve çûbûn û şer di navbera ew gundên ku beriya çend rojan hêzên Îslamî û Tirkiye destê xwe dabûn ser, niha şer li wan dera berdewam dike. Heta vê gavê jî topxaneya Tirkiyê berdewam ew navçe topbaran dikir. Aliyê Cindirêsê jî, Cindirêsê wek navçeya şera heya beriya çend rojan piçekî hinekî rewş aramtir bûbû, topbaran kêmtir bûbû. Yanî gorî pêwendiyê me bi xelkê re berê beriya çend rojan topbaran her deqeyekê her du deqa 10 top 15 top Li derdora navçeya Cindirêsê de ketin lê niha ji berê kêmtir bûye. Niha her 10 deqa, 15 deqa topek du top li derdora wan dikevin. Giştî kêmtir bûye. Lê li sentera Cindirêsê jî ji ber kêmbûna topbarankirinê niha hinek malbat ku derbederî sentera bajarê Efrînê bûbûn carekê dî vedigerin aliyê navçeya Cindirêsê sentera bajêr li wê derê. Baş e mamoste Comerd, te got ew kesên ku derbeder bûbûn ji navçeya Cindêrsê ji bo navenda Efrînê vedigerin malên xwe lê li navçeyên din pêla derbederiyê çawa ye? Belê ev ê duh hinek çêbûbû ji gundê Kefirsefrê û Hesîrkê çêbû hinek ji hinek ji wan ji gundê xwe derketibû ji ber şer û derengî gur bûbû tundtir bûbû. Lê îro gorî pêwendî me me bi xelkê re me li hundir navçeya Cindirêsê me kir me piştrast kirin ku hinek malbat vegerîn ne giştî vegerîn lê hinek hejmar ji wan vedigerin yên dikevin bin qebûa jêr zemîna li wê derê xwe jî dikin xwe ji topên Tirkiye û hawina diparêzin. Bi rastî ev derbideriya ber ve sentera bajêr bûye pirsgirêkek jî niha hejmarekî zêde li sentera bajêr kom bûne. Yanî bi rastî hinek kes hene cihê wan nîne. Yanî li derve mane bêcih mane. Bi rastî ew jî bûye bûye pirsgirêk. Yanî tu di malekê de tu sê çar malbata tu dibînê mal xaniyekî biçûk bê xaniyekî biçûk bê 20 kes bêtirî 20 kes tê de kom dibe. Yani ev jî bûye pirsgirêk ku cih ji van re bê dabînkirin. Baş e alîkarî ji wan re nayê pêşkêşkirin Berêz Comerd li gorî agahiyên li ber destê we? Alîkarî ji wan re têne pêşkêşkirin pêdiviyên xwarinê ne. Lê heta niha tu bikaribe ku mesela cih ji wan re dabîn bike ev hinekî zehmet bûye ji ber ku bi rastî hejmarekî zêde mezin ketiye sentera bajêr. Ne tenê sentera bajêr jî wek em bêjin gundên sînorî yê xelkê wan gundan derbiderî sentera navçeya bûne. Yanî sentera navçeya bi xwe jî du taqî û sê taqî jî tijî bûye. Yê ji wir jî berê xwe dine sentera bajêr. Yanî him sentera bajêr tijî bûye him sentera navçeya bi xwe jî tijî bûye. Baş e, Rewangeha Sûriyê ji bo mafê mirovan jî ew yek ragihand ku 15 gund, gundên Efrînê yên sînorî ketine bin kontrola çekdarên Mertala Feratê yên piştevanîkirî ji aliyê Tirkiyê ve. Bi taybetî behsa Memela û Çiyayê Parsê û hin gundên din kir. Çi rastiya vê yekê heye? Belê di van rojên derbasbûyî de artêşa Tirkiyê grûpên îslamî pêş ve hatibûn. Lê heta niha ev şerê tê kirin car bi carna grûpên îslamî û Tirk pêş ve diçin, car bi carna ew paş ve diçin. Yanî carekî grûpên îslamî pêş ve diçin, carekî jî YPG pêş ve diçe û wan gundan dike bin kontrola xwe. Heta niha ew gundên ku navê wan niha bi nav kiriye. Şer û pevçûn heta niha li wê derê berdewam e. Tenê ku aliyê şer tê de sivik bûye, aliyê rojhilatê Efrînê ye, ew jî wek gundê Qeserê li wê derê şer sivik bû. Lê li gundê dî heta niha şer û pevçûn berdewam in. Wek em bêjin gundê Xelîl bi ser navçeya Şiyê ve ye, li ser sînorê gundekî sînorî di navbera navçeya Şiyê û navçeya Rajo di wê derê. Lê heta niha şer û pevçûn li wê derê yanî bi rastî berdewam dikin û şerekî giran li wê derê jî tê kirin. Baş e, ji vê sibê de ta niha Amara dawî ya qurbaniyan çend in? Yê amarê gihana ber destê me du şervanên YPG'ê jiyana xwe ji dest dane, du duê dî jî birîndar bûne, ew her du şervan in û yekî dî Xelkên sivîl? Yê yê sivîl yek ji gundê Zêtûnakê jiyana xwe ji dest daye û zarokek dî jî ji aliyê navçeya Cindirêsê ew jî birîndar bûye. Belê gelekî spas ji bo zanyariyên te berêz Comert Hemdûş rêveberê beşê Rojavayê Kurdistanê di Navenda Demokratî ya Mafê Mirovan li Kurdistanê bi riya Skypê tu li gel me bû zor spas.